Seydayekî dî jî gotiya ev taziyê meklerî seyda gotiya em yanî em eyb dikin ji bo ku em xwarinê nedine misafîrê xwe em xwe deyndar dikin tu mêvan tu teqê din jê. Wala guneha. Yani ya tiştekî guneha ne baş e. Ya heq e ku ev adet êdî jinan me rabin. Ya ev ne îşê milyarekê du milyara ya. Na wala milyarek jî zaf e. Însan heye belkî milyarekê jî nikaribê bidê. Ya bi zor karibê xwarina xwe çêkê. Ya xwarina şexsê xwe jî pêxember dibê bila çênekê bila cîran mirîkî min çêbû. Ya ez xwarina xwe jî hêkê jî li mala xwe nikarim bişkênim. Ez nikarim nan û av jî bixwim. Kul û derdê min ez jî bi taziya xwe ve mijûlim. Bila cîranê min bakine min, min bibine malê û xwarinê bidine min. Êdê êdî ez ê çawa xwarina Du dana, sê dana, her carê xwarina sed însanî, 200 însanî ez ê çilo çêkim? Êdî qîma xwe bi normal xwarinê jî nayênin, gereke sa birinc bê, savar bê, zalate bê, datlî bin, fasûlî bin û goşt bê, sê çar teqlîd xwarinê bêne. Êdî aşçî jî tê bigirê, aşçî jî wê sê roja çar roja xwarinê çêbike. Ê ew jî Heqê xwarina, heqê aştîtiya xwe îşte bistênê. Ê, eva bi kêr nayê, heram e ya divê ku em vî adetê ji nav xwe rakin, bi kêr nayê. Mêvanê xerîb ku ji dever ve hatin, mesela niha tazîkek li vir çê bibe, nas û mirov nema wê ji va bajarê banî wê werin. Heftîkê wê li va dira bimênin. Ê hingî avan mêvana di nav xwe de heqê mesrefa xwarina xwe bila bidin. Lê avanê gundî ê cîranê gundê cîrana ku bi ereba xwe tên bila di wextê xwarinê de bila nesekinin. Gundî bila di wextê xwarinê de bila newine ser cihê taziyê xwarinê nexwin, bila li mala xwe xwarinê bixwin. Avanê ku ji gundê der û cîrana deverê nêzîk hatina û ereba we bware ya. Bila di saeta xwarinê de newin. Hatin jî bila xwanê nexwin li erebeka xwe siwar bin, deh deqî dî li bajêr in, bila hine li bajêr li quntekê xwanê bixwin. Çima li vê dinê em ê xwanê bidine wan? Yanî ev ne heqa ku wilo bê. Lê belê miletê me em vî tiştî me ji xwe re kiriye barekî giran û em ser vê nafikirin. Ev bi rastî jî tiştekî ne qenc e, tiştekî ne baş e.